Dem baş, ez Mehdî me, perwerdehiya HTML û CSS'ê berdewam e. Îro em ê bi hev re projeyeke biçûk amade bikin û binivîsin ku em bibînin tiştên ku heta niha me wek perwerdehî amade kirine, em ê hewl bidin wan bi kar bînin û di dinyaya rastî de projeyeke biçûk pê binivîsin. Beriya ku ez dest bi projeyê bikim, ez dixwazim we haydar bikim ku heta niha me 19 vîdeo hazir kirine, li vê derê hûn jî dikarin bibînin. Eger hûn bixwazin li ser vê rûpelê dikarin werin ser playlîstê û li ser playlîstê jî mijara perwerdehiya HTML û CSS'ê hilbijêrin. Li vê derê hûn dikarin hemû vîdeoyên ku heta niha hatine amadekirin yek û yek bi rêzê bibînin û hîn bibin. Em herin ser projeya xwe. Projeya me ya îro tiştekî bi vî rengî ye. Yanî boxek li vê derê heye, boxek din di hundirê wê de heye ku wêne tê de cih digire, li vê derê navek heye yanî navê bikarhêner û li vê derê jî du logoyên sosyal medya hene. Her wisa backgroundek ji bo logoyan heye. Li van kêlegan C heye, ez ê behsa C'yan jî bikim ku C çi ne. Û bi giştî tiştek bi vî rengî em dixwazin bi hev re binivîsin û amade bikin. Niha em herin ser edîtorê. Min pêşî folderek çêkiriye bi navê project, projecta me ya yekem. Di hundirê folderê de foldereka din heye bi navê images û her wisa foldereka din heye navê wê style e û li vê derê jî fayla me ya HTML ê. Li hundirê style ê faylek heye bi navê style CSS. Di hundirê vê folderê de jî sê wêne hene. Ev wêneyek e, ew wêneyek e, ev jî wêneyek e ku ez dixwazim vina bi kar bînim. Em dikarin li vê derê jî bibînin. Folderek heye, di nava folderê de du folderê din hene û her wisa fayleka HTML ê. Yanî bi vî rengî em dikarin hundirê vina jî bibînin. Li vê derê sê wêne hene û li vê derê jî faylek heye bi navê CSS, style CSS. Em dîsa vegerin ser edîtora xwe û dest pê bikin binivîsin. Li vê derê di hundirê bodyê de em êdî dikarin kodên xwe binivîsin. Pêşî ji me re boxek pêwîst e. Pêşî boxek bi vî rengî ji me re pêwîst e ku em bikarin çarçoveya xwe diyar bikin. Yanî ev box ji me re pêwîst e. Em dikarin li vê derê bêjin div, yanî divekê em terîf bikin û di hundirê div de em dikarin niha hemû kodê xwe binivîsin. Em li vê derê klasek pêşî jê re terîf bikin û navê wî jî dayînin container. Niha me nivîsî div û me klasek jî dayê navê wê container e. Yanî ev çarçove niha wek container xwe dike. Em dikarin style bikin û CSS'ê lê zêde bikin. Eger bê bîra we bi çend şêwazan me dikarî CSS'ê li faylên xwe yê HTML'ê zêde bikin. Yek ji wan şêwazan external bû, yanî me li derva fayla xwe nivîsiye, niha em dixwazin vê faylê li hundirê HTML'ê binivîsin. Me dikarî li vê derê lînkekê binivîsin û li vir jî adresa styla xwe lê zêde bikin, style CSS. Em dikarin niha stylên xwe li derva yanî di hundirê vê faylê de binivîsin. Li vê derê ji ber ku me lînk kiriye bi fayla xwe ya HTML re, ew stylên xwe ji hundirê fayla style CSS'ê dixwîne. Em binêrin di hundirê konteynerê de çi heye. Li vê derê di hundirê konteynerê de wêneyek heye. Ez dixwazim vê wêneyê di hundirê konteynerê de zêde bikim. Pêşiyê tême vê derê, li vê derê tagek dinivîsim bi navê image û adresa wê çi ye? Adresa wê image profile yanî navê wê profile e. Helbet em viya bi rêya live serverê vekin. Wek ku hûn jî dibînin ev wêne niha gelek mezin e, em ê elbet wê eyar bikin. Em li projeya xwe binêrin ka dîsa çi heye. Li vê derê jî navek heye, navê bikarhêner li vê derê heye. Em viya jî dikarin li vir zêde bikin, em bêjin paragrafek bila hebe li vê derê û navê wê jî me gotibû Kanî Manî. Li vê derê ev nav jî hate zêdekirin. Ku em binêrin wekî din çi li vê derê heye. Li vê derê boxek heye ku du logo tê de xuya dikin. Em dikarin dîsa divekê çêkin. Em dikarin logoyê xwe di hundirê vê divê de dayînin. Dîsa image, Instagram û logoya din Telegram. Niha me qaliba boxa xwe li vê derê hazir kiriye, yanî li vir me hazir kiriye, lê wek ku hûn jî dibînin ji ber ku me hîn CSS lê zêde nekiriye, her tişt tevlihev xuya dike. Em ji bo vê divê jî klasek terîf bikin, wek mînak em bêjin tor, yanî torên civakî. Û her wisa ji bo vê paragrafê jî em klasekê terîf bikin, klas bila sernav be. Em niha dikarin dest pê bikin kodên xwe yên CSS'ê binivîsin û stylan li HTML'a xwe zêde bikin. Ji ber ku em bikarin her du faylên xwe yanî HTML û CSS'ê li kêleka hev bibînin, em dikarin bi mişka xwe vê faylê bigirin û bînin li vê jêrê berdin. Niha em dibînin ku fayla me yê CSS'ê li vê derê ye, fayla HTML'ê jî li vê derê. Em dikarin bi hêsanî HTML'a xwe bibînin û xeml û rewşên xwe li vê derê lê zêde bikin. Pêşî em bodyya xwe bixemilînin, yanî backgrounda giştî em biguherînin. Background color light grey. Li vir binêrin backgrounda giştî hate guhertin, niha bi vî rengî xuya dike. Her wisa em font familyekî ji jê re hilbijêrin, bila hemû tekstê me wek hev xuya bikin. Font family, em bêjin sans serif, ev navê fontekê ye. Niha fonta me jî hate guhertin, fonta me bi vî rengî xuya dike niha. Niha em werin ser konteynera xwe. Bi riya noqteyê min klasa konteynerê hilbijart, niha dikarim stylên xwe lê zêde bikim. Pêşî ez dirêjî û panahiya vê boxê li vê derê terîf bikim, yanî ev konteynera min e. Container ev e, ev box e. Ez dixwazim dirêjî û panahiya wê li vê derê pêşî diyar bikim. Bila panahî 400 pîksel be û dirêjahî jî bila em binivîsin 300 pîksel. Eger kêm û zêde bû em dikarin dîsa biguherînin. Ji ber ku wêneyê me gelek mezin in, wisa tevlihev in, em pêşî dest pê bikin vina biguherînin, yanî size a wan biçûktir bikin. Class a wan tor e, di nava container a tor de du image hene, yanî du wêne hene. Em pêşiyê wan hinekî biçûktir bikin bila em bikarin tam li vê derê bibînin. Bila dirêjiya wan 60 pîksel be. Em niha dibînin ku ev her du hatin guhertin û biçûktir bûn. Her wisa em paşxana wan yan jî background a wan biguherînin. Em wan align jî bikin. Me ew align jî kirin lê nehatine guhertin ji ber ku size a vê wêneyê jî gelek mezin e, em wê jî biçûk bikin niha. Li vir em class ekê bidine wêneya xwe ya profile ê û navê wê jî bila logo be wek mînak. Em logoya xwe jî bixemilînin, biçûktir bikin. Bila em bikarin bibînin ka çawa tê guhertin. Bila size a wê 150 pîksel be. Niha em dibînin ku ew jî biçûk bû û li vê derê êdî em dikarin hemû element ên xwe bibînin. Em dikarin display ya wê jî biguherînin. Display bila block be. Piştî wê em bikarin auto margin ê lê zêde bikin. Margin bila ew margin a wê jî auto be ku di hundirê box ê de were xuya kirin. Niha me rengê box a xwe hîn diyar nekiriye, em dikarin li vê derê background color ekê lê zêde bikin. Bila ev jî spî be ku tam were xuya kirin, white. Niha em dibînin ku box a me jî li vê derê xuya dike. Her wisa em margin ekê jî bidinê. Eger bê bîra me gotibû margin bila ew jî auto be. Em padding ê lê zêde bikin. Tiştên ku di civînê borî de me gotibûn niha li vê derê em dikarin bi hêsanî bi kar bînin. Padding, padding a jor û jêr 25 pîksel e, padding a çep û rastê jî 0 e. Her wisa em dikarin border radius ê lê zêde bikin. Border radius bila ev jî 10 pîksel be, ev goşe jî bila girovir xuya bikin. Her wisa em dikarin siyekî jî li kêlegên box a xwe zêde bikin ku bi awayekî ji background a me were cudakirin. Li vê derê em dikarin bêjin box shadow û em bêjin bila ev jî 15 pîksel be. Rengê wê jî bila reş be. Niha em dibînin ku ev sî jî li vê derê hate zêdekirin. Yanî niha box a me ji background ê hatiye veqetandin bi awayekî bi riya van siyan ku îngilîsî dibêjin box shadow. Niha em sernavê jî align bikin. Li vê derê em hema binivîsin sernav text align bila ev jî center be. Ev jî hate navendê. Her wisa em dikarin size a wê jî hinekî mezin bikin. Font size em bêjin bila ev jî 25 pîksel be wek mînak. Ev jî hinek mezintir niha xuya dike. Niha em gihîştin box a dawî yan jî div a dawî. Div a dawî nav tor e. Em li vê derê dikarin li vir em binivîsin tor û style ên xwe lê zêde bikin. Em li vê derê dirêjiya wê diyar bikin. Bila 60 pîksel be. Her wisa em rengekê ji bo background a wê jî hilbijêrin. Bila ew jî light grey be û her wisa em wê jî align bikin. Bila logoyên me werin li vê navendê cih bigirin. Niha em carek din lê binêrin ku em bibînin tam wek hev xuya dikin yan jî kêmasiya wê hene. Tiştê li vê derê wisa xuya dike ev e ku ev hinekî biçûk in û di navbera wan de jî hinek mesafe heye. Her wisa li vê derê qaliba derdora wêneyê heye ku me ev jî ji bîr kiriye. Niha ez pêşiyê qaliba derdora wêneyê lê zêde bikim. Em herin ser projeya xwe. Em dixwazin qalibekê yan jî çargoşeyekê li derdora wêneya xwe zêde bikin. Em wê jî dikarin bi riya border ê lê zêde bikin. Bila 2 pîksel be, bila estûriya wê 2 pîksel be, nuqte nuqte be, rengê wê jî bila şîn be. Ev jî lê hate zêdekirin. Niha em logoyên xwe hinekî biçûk bikin û navbera wan de mesafeyekê çêkin. Em werin ser container a xwe. Wisa xuya dike ku min li vê derê şaşitiyek kiriye ez divê vina jê bibim pêşî û ez dibêjim bila panatiya wê 40 be, 40 pîksel be. Niha biçûktir xuya dike. Niha ez dikarim wê margin jî bikim. Margin a wê jî bila 10 pîksel be. Em dibînin ku tam hat di navendê de û her wisa mesafe jî di navbera wan herduyan de çêbû. Em carek din van her du projeyan bi hev re muqayese bikin. Ez vê jî bînim vê aliyê bila li kêlega hev xuya bikin. Projeya me tam wek hev xuya dikin. Tenê tiştek ciyawaz e ev jî rengê şîn li vê derê heye. Ev reng û ev rengê vê aliyê ne wek hev in. Gelek spas ji bo hevrêtiya we. Eger kêfa we ji van vîdeoyan hatiye, kerema xwe şirove bikin, comment ê xwe binivîsin, pirsê xwe ji bîr nekin binivîsin, her wisa vîdeoyan parve bikin bila bigihîje destê kesên ku hewcetiya wan bi van mijaran heye.